روژنامه رێباز بمژارên xwe yên leşkerî, siyasî û rewşenbîrî yên giring û nû bajmara xwe ya 27 bawayekî elektrînî neçapkirî hatiye derû gihiştiye berdestê xwîneran. Kopyeka elektrînî jî ji rojnameyê gihiştiye berdestê Rêbaz News. Drûpala yekem ya rojnameyê de destpêk babeteke nivîskar Mirwan Eîdê li jêr sernavê Encûmen û Danûstandinên Geran serbarî gotara destpêkê li jêr sernavê Zanebûn di serkirdayetiyê de ku bi pênûsa nivîskar Azad Abdallah Şeref hatiye nivîsandin hatine belevkirin. Drûpala di duan de ku girêdayî karobarên siyasî navxweyî ye di gotarên heryek ji nivîskar Şems Anter û Abdilhadî Derwîş li jêr sernavê Sûriyaya dabeşkirî bi şûrê rêbazan di silata çaran rêbaz wekû nimûne cihê xwe digirin. Babeteke nivîskar Emel Hesên bi navê dayîk Ferhenga Jiyanê ye serbarî babeteke nivîskar Cegerxwîn Mişo girêdayî rewşenbîrî û hişyarkirina leşkerî cihê xwe di rûpela çaran de digirin. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji helbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Têde du helbestên bi navê Şehîdê Azadî û Gundê Min yên heryek ji nivîskar Elwan Şivan û Mehmûd Birêmca hatine belavkirin. Rûpela şeşan ji rojnameya Rêbaz ku ji çand û wêje û babetên civakî re hatiye dabeşkirin. Têde du helbestên heryek ji nivîskar Fatma Yusuf û Jiyan Murad li jêr sernavê dibîstana Evînê û Ey Kurdo herwiha babeteke nivîskar Hezna Elâeddîn cihê xwe girtine. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz wekû hercar ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê roj re hatiye dabeşkirin. Tajmara 27 de ya rojnameya Rêbaz behsa kesayet û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj Rodî Mihemed Salih Elî dike ku dibin sernavê gotineke wî de beriya şehîdbûnê ku gotiye welatê min ez fêr kirim ku xwîna şehîdan sînorê welêt dinixşîne hatiye belavkirin. Serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Nîçîrvan Mihemed Şerîf Hesên ku behsa kurtejînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî dê şerê rûbirûbûna Daişê de dike cihê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke mihane ye ji aliyê rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Umar